Belê temaşevanên hêja niha ji Qamişlo cîgirê sekreterê Partiya Yekîtiya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Hesen Salih ji Qamişlo bi me re ye. Dem baş mamoste. Dem baş serçava. Belê mamoste ev civîna we ji bo çi bû? Ev civîna me demeke ehtiyacî bû her navêna du kongre rûniştina sibe heye nûnerê Partiyê ê Devera û ê Komîta Navendî û ê Heyat Îşxalî tev de li kom dibin û ji bo wî bisekinin li ser siyaseta hizb di warê hemû mecalî de û nerînê xwe bidin ji bo pêşxistina kar. Belê, di civîna we de hûn li ser çi sekinîn? Em li ser hemû rewşa sekinîn. Mecalê siyasî de em sekinîn li ser rewşa Sûrî tevayî û êrîşa teroristê DAIŞ ser devera Kurdî û peymana Duhokê ya ku lêvedera siyasî Kurdî niha çêbûye ji bo karê xwe bê biribê û pêwîst e ku ev kar li ser tevê dema bê di partiya me pê re ye û di vatê jî tekez kir li ser mesela Hemahengiya Sûrî ku berdewam dike tê de û karê wê jî pêş dixe di heta peymana xas Encûmena Niştîmanî Kurdî li ser mafên miletê Kurd divê bêhtir nûnerê me pê karin bi wana ji bo ku îltîzamê bikin vî tişta û li aliyê Encûmena Niştîmanî Kurdî jî partiya me wê berdewam bike ektîvkirina wê ne û rolek mezin bileyze nexasim dema ku lêvegerî çêbûye îro. Û ji aliyê siyaseta am jî em dibînin nû peymana navdewletî êrîşê li ser DAIŞ em jî parçekin ji wê ji bo em karibin welatê xwe rizgar bikin û hebek ji rejîma Sûrî û terorîstan bihêlin û ji aliyê rêxistinî ve jî em sekinî li ser tiştên hundir wê partiyê nexasim ew nekokiyê ku çêbûn li Ewropa û hinekî li hundir û ji cem hinek hevalê endamê Komîta Navendî em sekinî li ser we û îtîfaq çêbû, wek levkirinek çêbû ji bo wî rê bê danîn lijnek hevbeş tê tên Ewropa ji bo wî hevalê nuh tev de kom bibin û ji nû re hilbijartina xwe çêbikin ji bo wî qiyadek nuh çêbibe û ew karibe karê xwe berdewam bike. Yanî bi serbilindayîk mezin hevala Yekîtiya Hizb parast û karîbûn nerînê ku çêbûn di vê rûniştina mezin de ew bibin bingeh ji aliyê siyasî û rêxistinî ve ji bo rojê dê di partiya me de. Belê, ew pirsgirêkê we wê bi encûmenên ji derve re derketîn berî demekî hatin çareserkirin? Ew ê Komîta Ewropayê. Belê. We daxuyanî derxistibû û têkiliyên xwe yê siyasî û rêxistinî bi serkirdayetiya partiya we re em bêjin bi dawî anîbûn. Berê ew tiştên siyasî min got, yanî nerînê ku çêbûn di vê rûniştinê de tekez kir cardî civakê li ser va siyasetê partî pêş kongirê heta heta îro gotin ew siyaset rast û em ê kar bikin ji bo ku em Vê siyasetê bişopînin û em bimînin di nav hemahengiyê de û di nav Encûmena Niştimanî û di Peymana Duhokê û ew karê ku em bikin ji bo yekîtiya Partiya Kurdî bo pêkhatiyê wê pêk bên em ê yekîtiya jî bikin dema vê de. Hesen Salih, Cîgirê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê, gelek spas ji bo beşdarî.